امیرو لمزارگه اربعینانا لرکنedînê di çarçoveya kampanyaya paqijî çande. Ev kampanya di meha heşta sala 2025 de hate destpêkirin û heta niha berdewam e. Ew kampanyayeke gelêrî ye ji bo ronîkirina girîngiya paqijiyê di civakên me û di civaka me de. Her tim her welatekî paqij şaristaniya civakê, çanda civakî û çanda ta kesan nîşan dide. Em îro ji bo kampanyayeke paqijiyê hatine, da ku beşdarî karekî xwebexşiyê pir girîng li devereke wiha bibin. Ku ji bo piraniya xelkê Şamê û heta mêvanê ji derveyî Şamê jî çiyekî geştyarî ye. Ya girîng di vê kampanyayê de ew e ku em ji bo xelkê deverê û her serdanerekî bibin mînak û pêşên. Da ku em paqijiya çiyekî geştyariyê wiha biparêzin. Herwiha em hewl didin ku li vê derê bibin beşek ji piştgiriya geştyarî û jîngehê. Bi Xwedê em ji bo serdana Dîmeşqê hatin ku em jê re dibêjin Şam axa qîyametê. Em hatin da ku em serdana vê mezargeha xweş û bedew bikin. Em gelekî kêfxweş bûn û em ecêbmayî man ku li vir kampanyayeke paqijiyê ya Wezareta Çandê ya Sûriyê heye. Em bi vê beşdariya bedew kêfxweş bûn û ji bo me şeref e ku em bi gelê Sûriyeyê pir baş re dicivin.